د encama êrîşên Rêjîma Esed û Rûsya de li her du gundewarên Idlib û Hemayê de 169 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Tora Sûriya mafê mirovan belge kiriye ku bêhtir ji 169 welatiyên sivîl ku di nav wan de 39 zarok û 38 jin jî hebûn, serdestê Rêjîma Esed û Rûsya ji 26 Nîsana borî û ta 13 vê mehê di encama operasyonên leşkerî ser her du parêzgehên Hema û Idlibê de jiyana xwe ji dest dan. Li gor ku heman torê eşkere kiriye ku di roja yekşemê di encama wan operasyonan de bêhtir ji 9 mizgeft li her du parêzgehên navborî di hefteya yekem ji meha Remezanê de hatin rûxandin. Herwiha 24 dibistan û 12 xalên pizîşkî li her du parêzgehên navborî di 26 Nîsanê de û ta heftê Eyyarê de hatin ermanc kirin. Heman torê balkişan serweyekê ku navendên berevaniya sivîl, serbarî nexweşxaneyan û dibistanan deverên ermanckirina baleferên Rûsî û Rêjîma Esed di helmetên bêde ne. Ji alî xwe ve hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê banga hemû welatan kir ku helwestên ciddî bikin da ku êrîşên Rêjîma Esed werin rawestandin. Her yek ji gundewarê Idlib û Hemayê di çarçoveya çend rojên borî de serdestê çekdarên Rêjîma Esed û Rûsya hatin ermanckirin ku di encamê de bi dehan welatî dibin qurbanî û ziyanên madî rû didin.